Halêlûya! Xwişk û birayên hêja, dema we xweş be, ez gelekî kêfxweş im ku Xudan careke nû derfet da me em bi hev re fêrkirineke nû di Xudan Îsa de bistînin, em fêrkirineke nû di riya gotina wî re bistînin da ku ew gotin bibe pîrozbahî ji bo jiyana me. Destpêkê em duakê bikin, tu dikarî çavê xwe bi min re damrînê. Em bi hev re bêjin ya Xudan bele navê te pîroz bê. Gelek spasê Xwedayê me ku te ev derfet da me, em bi hev re fêrkirineke nû di gotina te de bistînin hey Xudan. Em zanîneke nû di riya nameya te re bistînin hey Xwedayê me. Em dua dikin gotina te bibe bingeha jiyanê ji bo me. Em jiyana xwe li ser bingeha gotina te ava bikin hey Xudan. Di riya wê re em pîroz bibin û di riya wê re ya Xudan her mirovek Te pîroz bike ya Xudan di riya jiyana me re bi navê Îsa Mesîh dema ku em gotina te di jiyana xwe de bi kar bînin bi navê te pîroz. Gelek spas ey Xwedayê me. Ji ber ku aniha di vê demê de tu me pîroz dikî em dixwazin dengê te bibîsin hey Xudan. Em naxwazin dengê mirovekî bibîsin lê belê dengê te ya Xudan em bibîsin. Em ya Xudan rûmeta te bibînin di jiyana xwe de bi navê te yê pîroz em dua dikin. Emîn. Nameya Efesos beşa sisiyan û ayeta bîstan. Şandî Pûlis ji me re dibêje di vê nameyê de, Û yê ku dikare zêdetir ji her tiştî bike, pir zêdetir ji tiştên em dixwazin an jî difikirin. Bi wê hêza ku di nava me de dixebite. Nameya Efesos beşa sisiyan û ayeta bîstan. Şandî Pûlis di vê nameyê de dixwaze xwe bi me bide naskirin, di destpêka vê nameyê de xwe bi me dide naskirin û bi serbilindayiyeke gelekî mezin. Ku ew şandiyê Xudan Îsa Mesîh e. Lê ne bi daxwaziya mirova ew şandiyê Îsa ye, lê belê bi daxwaziya Xudan bi xwe ew şandiyê Xudan Îsa Mesîh e. Û ew şandiyê neteweya ne jî da ku hezkirina Xudan diyar bike. Hezkirina Xudan û rizgariya Kurê wî ji me re diyar bike. Û da ku em karîbin. Rizgariya Xudan û lêborîna gunehan ji xwe re bistînin, dema em baweriya xwe wî bînin û bi vê yekê em ê bibin beşdarî xwezayiya Xwedayî bi saya Xudan Îsa Mesîh. Û ji ber ku Bûlis şandiyê neteweyan e, Bûlis dibînê ku ew berpirsiyarê me ye. Ew berpirsiyarê me ye û ji ber vê yekê, ji ber ku ew dibînê ew berpirsiyarê me ye, ew ji ber me ve diçe ser çokan û ji xwe û ji me re dua dike. Ji Xwedan dixwazê ku Xwedan me tije bike bi Rihê xwe yê pîroz da ku em karîbin hêzê ji Rihê xwe re bistînin. Û Îsa Mesîh têkevê dilê me de dema em baweriya xwe bi wî tînin. Xwedan, Bûlis dixwaze ku Xwedan me tije bike bi Rihê xwe bi Rihê xwe yê pîroz û em hêzê ji Rihê xwe re bistînin û Xwedan Îsa Mesîh têkevê dilê me de dema ku em baweriya xwe bi wî bînin. Û bi vî awayî em ê karîbin jiyana xwe li ser vê bingehê ava bikin û dema em jiyana xwe li ser vê bingehê ava bikin em ê karîbin kûrahiya hezkirina Xudan ji xwe re bibînin. Û Bûlis dilxweşiyê didê me û bi me dide naskirin ev Xwedayê ku me baweriya xwe bi wî anî, Îsa Mesîh e. Dixwaze bi me bide naskirin û em qenc zanibin ku ev Xudan Îsa Mesîh ew dikarê me biguherîne. Xudan Îsa Mesîh dikarê me dilxweş bike û dikarê wê derfetê bide me ku em karibin car bi car, roj bi roj, her dem em karibin ji nû re destpêk em em dest pê bikin. Ji nû re em em careke din ji nû re dest pê bikin, em destpêkirineke nû em bi hev re berdewam bikin. Bûlis dixwaze vê ji me bide xuyakirin. Îsa Mesîh dikarê me biguherînî û dikarê wê derfetê bidî me, bidê me, em ji nû re dest pê bikin. Dema ku em bibînin ku em westiyan ji dinyayê, em westiyan ji mirova, dema ku em bê em dibêjin em dilê me sar bû ji dinyayê, dilê me sar bû ji mirovan, Bûlis dixwaze ji me re bêje ew Xudan Îsa Mesîh dikarê wê derfetê bidê me, em ji nû re dest pê bikin. Em destpêkirineke nû bi hev re dest pê bikin. Em nebêjin dilê me sar bû ji dinyayê, dilê me sar bû ji mirovan. Xwedan dikarê wê hêzê bidê me, dikarê wê derfetê bidê me. Em ji nû re, em em ji nû re karîbin ji mirovan hez bikin, em karîbin têkildariyan bi wan re bi wan re ava bikin. Dema em bibînin dilê me sar bû ji dinyayê, em westiyan ji dinyayê, dema em bibînin hêza me nema di dinyayê de ku em berdewam bikin, Bûlis dibêje, Xudan Îsa Mesîh ew dikarê wê hêzê û wê derfetê bidê me da ku em ji nû re. dest pê bikin. Di vê beşê de Bûlis ji me re dua dike û duaya Bûlis temam dibe bi van gotinên pîroz, bi van gotinên xemrevînî, bi van gotinên ku dilxweşiyê didin dilê mirov, xwe dilxweşiyê didine me. Bûlis dixwaze ji me re bêje, ji me re bide xuyakirin ku Xudan dikarî her tiştê em dixwazin û pê difikirin ji me re bîne, ji me re bi cî bîne. Dixwaze ji me re biaxife ser Xudan Îsa Mesîh ku ew dikare. Ew dikare daxwaziyên me bi cî bîne, ew dikare tiştên em pê difikirin dikare ji me re bi cî bîne. Ew dikare, Îsa Mesîh dikare. Em tev pir fikrên me li ser Xweda heye, li ser hêza Xweda heye. Pir fikrên me li ser hêz û qudreta Xwedayê me heye. Hin ji me dibêjin Xudan dikarê, tenê dikarê. Lê çi dikarê em nizanin. Tenê Xudan dikarê. Hinek hene wilo dibêjin, tenê Xuda dikarê. Lê hin dijî çi dibêjin? Dibêjin Xuda dikarê tiştê em dixwazin ew bi cî bîn. Hin din jî çi dibêjin? Dibêjin Xuda dikarê tiştê em pê difikirin, Xuda dikarê bi cî bîne. Hin din îja çi dibêjin? Dibêjin Xuda dikarê tiştê em dixwazin û em pê difikirin, Xuda dikarê bi cî bîne. Hin din bi fikrên xwe zêdetir pê de diçin, dibêjin Xudan dikarê hemû tiştê em dixwazin û hemû tiştê em pê difikirin, Xudan dikarê ji me re bi cî bîne. Hin bi fikrên xwe bêtir diçin, dibêjin Xudan dikarê bêtir, bêtir ji tiştê em em dixwazin û tiştê em pê difikirin Xudan dikarê bike. Yanî dibêjin bêtir ji tiştê em dixwazin û em pê difikirin Xudan dikarê bike. Hin din jî çawa difikirin? Hin din îcar bi fikrê xwe bêtir û bêtir diçin, dibêjin Xudan Pir zêdetir dikarê tiştên em dixwazin û em pê difikirin Xwedan dikarê bike. Lê Bûlis di nav vê nameyê de û bi taybetî di vê beşê de û bi taybetî di vê ayetê de Bûlis dixwazê em bi vî rengî, em bi vî awayî bi Xweda bifikirin û em bi vî awayî bi Xweda bawer bikin. Çawa? Dibêje yê ku dikarê zêdetir ji her tiştî bike. Yanî Bûlis dixwazê em bi vî bi vî awayî bi Xweda bawer bikin û pê bifikirin. Dibêjê dikar Xweda dikarê zêdetir ji her tiştî bike. Pir zêdetir ji tiştên em dixwazin an jî difikirin Xweda dikarê bike. Bûlis ji min û te re dibêjê bi vî awayî pê bifikire, bi Xweda bifikire, bi vî awayî bi Xweda bawer bike, bi vî awayî Xweda nas bike. Xwedan zêde dikare zêdetir ji her tiştî bike. Zêdetir ji her tiştê de dixwaze û tu pê difikirê Xwedan dikare ji te re bike. Ji ber Xwedan ji te hez dike. Ji ber Xwedan te dixwaze. Ji ber Xwedan te dixwaze û dixwaze bi te re alîkar bê. Xwedan dixwaze te pîroz bike. Xwedan dixwaze ji te re bav bê, ji te re heval bê, ji te re her tişt bê. Xwedan ji ber vê yekê dixwaze alîkariya te bike. Dixwaze Xwedan bêtir û bêtir te pîroz bike. Ji astekê ber bi asteke nû ve te Xweda Xweda dixwaze te bilind bike. Ji ber vê yekê Bûlis di vê name di vê nameyê de Bûlis me re dibêje dibê hûn ê bibînin ku hûn ê hûn ê hûn ê îxtîbar bikin, hûn ê tecrûbe bikin, hûn ê dest bidinê de, dema hûn nameya min bixwînin, hûn ê zanîbin ku min gelek zêdetir ji ser Xwedan min fêm kiriye. Ez dikarim ji we re bidim xuyakirin ku min bi pir tişt ji ser Xwedan fêm kiriye. Bûlis dixwaze wê fêmkirina xwe ji me re bigihînê me, em jî zanîbin, em jî nas bikin. Dixwaze vê zanîna xwe li ser Xwedan bigihînê me jî, ew zanîn li ba me jî hebe. Ku Xwedayê me ji ber ku pir ji me hez dike, ji ber ku ew Xweda me dixwaze, ji ber vê yekê dema em destê xwe vedikin, dema em dua dikin, dema em tişkî ji wî dixwazin, ev Xwedayê hanê gereke fikrê me li ser wî bi vî rengî be. Ev Xwedayê hanê dikare zêdetir ji her tiştî bike. Zêde pir zêdetir ji tiştên em dixwazin an jî difikirin. Xwedan dixwaze û dikare bike. Lê pirs ew e, çawa? Pirs ew e ku çawa Xwedan dikarê zêdetir ji her tiştî bike? Çawa Xwedan dikarê zêdetir ji tiştên em dixwazin û pê difikirin pir zêdetir ji wana dikarê di jiyana me de bike? Çawa Xwedan dikarê di jiyana me de bixebite? Çawa karê di jiyana me de kar bike? Çawa dikarê me biguherînê? Bi çi rengî? Em dizanin ku Xwedan. Nikarê bi zorê me biguherînî. Bê ku em bixwazin Xwedan nikarê. Nexwe çawa Bûlis li vê derê dikarê Xwedan dikare zêdetir ji her tiştî bike. Bi bi çi awayî? Bi bi navgîniya çi Bûlis Xweda dikarê? Bûlis ji me re dibêjê di bi parçê dawî de di vê ayetê de ayeta bîstan de dibêjê bi wê hêza ku di nava me de dixebitê. Hêza ku di nava me de dixebitê, Xwedan bi navgîniya wê dikarê zêdetir ji her tiştî bike. Ji zêdetir ji her tiştê ku em dixwazin û zêdetir ji her tiştê ku em difikirin, Xwedan dikarê bi navgîniya, bi wê hêza ku di nava me de dixebitê, bi navgîniya wê dikarê me biguherîne. Ne tenê ew, dema em dixwazin. Çawa Bûlis li vê derê tenê dibêje bi wê hêza ku di nava me de dixebite? Ji ber ku Bûlis vê gotina hanê, vê nameya hanê dişînê ji mirovên bawermend re. Ew mirovên ku ji xwe dil dane Îsa Mesîh, ji xwe ew zarokê Xuda ne, ji xwe bawermend in. Ji ber vê yekê Bûlis nabêje heger em bixwazin Xwedan me biguherînê yê me biguherînê. Lê berê ji xwe em bawermend in. Ji xwe me xwestiye Xwedan me biguherînê. Lê li vê derê Bûlis me re dibêje çawa Xwedan dikarê. Xwedan çawa dikarê? Dibêje bi wê hêza ku di nava me de dixebitê. Bi wê hêza ku di nava me de dixebitê. Ev ev hêza hanê Bûlis dixwaze ji me re bide xuyakirin ser Rihê Pîroz diaxife. Rihê Pîroz ew e ê gi di nava me de dixebitê, ew e ê gi di nava me de dixebitê û dixwaze Dixwaze ku em bi fikrên xwe, bi daxwaziyên xwe, em bi hemû tiştê xwe bişibihin Îsa Mesîh. Em bi daxwaziyên xwe bişibihin Îsa Mesîh, bi têkildariyên xwe bi mirovan re bişibihin Îsa Mesîh, bi hezkirina xwe ji mirovan re em bişibihin Îsa Mesîh, hezkirina me hezkirinak ew hezkirina a gi didê ne a gi distînê. Hezkirina a ku Xudan Îsa Mesîh kiriye dilê me de. Hezkirina Xudan. Hezkirina Xudan. Kîjan e? Hezkirina Xudan a gi didê. Di Încîla Yuhenna de beşa sisiyan ayeta şazdan dibêjê, Xudan ev qas pir ji dinyayê hez kir, çi kir? Dibê lawê xwe yê tenê da, da ku her kesê ku baweriya xwe bi wî bînê, helak nebê, lê çi bibê? Bistînê. Lê jiyana herheyiyê bistînê. Naxwe hezkirina Xudan hezkirina gi didê. Ew hezkirina gi didê. Îsa Mesîh got, Ji birayên xwe hez bike mîna tu ji xwe hez dikî. Ji birayên xwe re bixwaze mîna tu ji xwe re dixwazî. Îsa Mesîh got ku ez wesiyeteke nû didim wan, Ji hev û din hez bikin. Ji hev hez bikin. Çawa ye Xudan em ji hev hez bikin? Dibê mîna ku min ji we hez kirî. Çawa em ji te em ji hev hez bikin? Çawa te ji me hez kiriye Xudan, min xwe ji bo we can fida kir. Ev hezkirina hanê Rihê Pîroz dixwaze ku em bi navgîniya wî em bişibihin Îsa Mesîh, bi hezkirina xwe, bi fikrên xwe, bi daxwaziyên xwe, bi têkildariyên xwe bi mirovan re em bişibihin Îsa Mesîh. Û Rihê Pîroz çi jî dike? Rihê Pîroz dema em şaştiyê dikin, dema em dikevin gunehên gunehê de, Rihê Pîroz me hişyar dike. Rihê Pîroz me wê daxwaziyê, wê hêzê, wê derfetê dide me ku em rûnin û herin ser çokan li ber xaça Îsa Mesîh û em lêborînê ji Xwedayê xwe bixwazin. Bêtir Rihê Pîroz, bêtir Xweda dikarê di me de bixebitê û bêtir karê daxwaziyê me bi cî bînê. Çawa? Dema ku em zêdetir, her zêdetir em xwe radestî Rihê Pîroz bikin, dema em zêdetir em xwe teslîmî Rihê Pîroz bikin, Yê Xweda karîbê bêtir û bêtir di jiyana me de bixebitê, Rihê Pîroz yê bêtir û bêtir karîbê di jiyana me de bixebitê, di nava me de bixebitê û bêtir bihêlê ku em bên guhertin û em bişibihin Xudan Îsa Mesîh hem bi fikrên xwe, hem bi daxwaziyên xwe, hem jî bi têkildariyên xwe bi mirovan re, bi hemû tiştê xwe em ê karîbin bişibihin Xudan Îsa Mesîh. Rihê Pîroz yê karîbê bêtir bixebitê di jiyana me de. Dema em bêtir xwe radestî wî bikin, dema em bêtir xwe teslîmî Rihê Pîroz bikin, ew ê karîbê di jiyana me de bixebitê û bihêlê ke em bigihên wek ku Bûlos dibêjê, dibê em bigihên tevahiya qama Xudan Îsa Mesîh. Em bişibihin wî, em wênaya wî bin li ser rûyê erdê, em bihina wî bin li ser rûyê erdê, bi rastî em sefîrê wî bin, em sefîrê wî bin li ser rûyê erdê. Bûlis dixwaze ji me re bide xuya kirin. Bûlis dixwaze ku ev zanîna hanê di me de bisekine ku Xudan. Dikarî zêdetir ji her tiştî di jiyana me de bikî. Pir zêdetir ji tiştên em dixwazin û difikirin, Xudan dikarî di jiyana me de bikî. Çawa? Dema em bêtir xwe radestî Rihê Pîroz bikin. Dema em bêtir xwe radestî Xwedayê xwe bikin. Dema em bêtir gotina wî bixwînin û em îtaeta wê bikin. Dema bêtir em destê xwe vekin û em bawer bikin bi Xwedayê xwe. Em bawer bikin nu Xwedayê me ew Xwedayê ê ku dikarê ji her tiştî zêdetir di jiyana me de bike. Ji her tiştî zêdetir di jiyana me de bike, ji her tiştî zêdetir ji daxwaziyên me û ji fikrên me Xwedan dikarê bike. Yanî em bi fikrên xwe zêdetir herin ser Xwedayê xwe. Em bi fikrên xwe, bi baweriyan xwe zêtir zêdetir herin li ser Xwedayên xwe. Xwedayê me Xwedakî dikarî her tiştê pîroz bike di jiyana me de. Ji ber ji me hez dike. Ji ber ku dixwazî em bên guhertin. Ji ber dixwazî têkiliya me bi hev re têkiliyek pîroz bê. Ji ber dixwazî em ji hev hez bikin û em xwe canfidayî hev bikin. Xwedê dixwazî dema em bi hev re têkildariyekê bikin, dixwazî bi dilekî zelal em bi hev re bikin. Xweda dixwazî em bişibihên wî. Xweda dixwazî çawa Bûlis xwe bi me da naskirin û bi serbilindayiyeke gelekî mezin ew şandiyê Îsa Mesîh e û ew şandiyê neteweya me. Xwedan pir dixwazî em jî şandiyê wî bin ji neteweyan re. Em şandiyê wî bin ji her mirovekî wî re. Em şandiyê wî bin ji malbata xwe re, ji dost û hevalên xwe re, ji xwişk û birayên xwe re, ji zarokên xwe re. Em şandiyê Xweda bin ji her mirovekî re. Ji ber Xwedan ji her mirovekî hez dike, ne tenê ji me. Ne, ne, tu, em, ne, em nikarin bêjin Xwedan ji min tenê hez dike. Xwedan ji her mirovekî hez dike. Ji ber vê yekê, madem tu bawermend î, Xwedan dixwaze te bişînê. Xwedan dixwaze tu şandiyê wî bê ji mirovan re. Tu şandiyê wî bê ji her mirovekî re û tu hezkirina wî diyar bikî û te rizgariya kurê wî û lêborîna gunehan tu ji wî mirovî re diyar bikî û ew mirov bistînê lêborînê, lêborîna gunehan û rizgariya Xudan Îsa Mesîh ew jî ji xwe re bistînê û ew jî fêr bibe û bibe şandiyê Xudan ji mirovên din re. Ev daxwaziya Xwedan. Xwedan daxwaziya xwe ji me re didê xuyakirin di gotina xwe de dibêje ez dixwazim her mirov xelas bibin, her mirov rizgar bibin û werin daxwaziya min û di jiyana xwe de pêk bînin. Ev daxwaziya wî ye. Em bistînin wê rizgariyê, em bistînin lêborîna gunehan û em bidin her mirovekî. Ev hezkirina Xwedan e, ev daxwaziya wî ye. Xwedan dixwaze ji min û te re bêje bide dest wî. Bûlis jî dibe ji me re dibêje, dibêje bide dest wî. Dixwaze ev bawerî li ba me hebe. Bide dest wî, her tiştî bide dest Xudan. Daxwaziyên xwe, fikrên xwe bide dest Xudan. Çimkî ew dikarî. Bide dest wî, ew dikarî. Ev nameya Xudan a ji me teva re îro da ku timî ev fikrê hanê di serê me de bê û ev baweriya me bê. Bide dest wî, ew dikarê. Bere navê Xwedayê me pîroz bê. Em dua bikin. Ya Xwedan, em navê te pîroz dikin. Ne tenê anha, lê belê ya Xwedan her roj, her tim em navê te pîroz dikin. Gelek spas ya Xwedan ji bo nameya te ya ku îro te da me. Gelek spas ji bo hezkirina te ya ku îro te ji me re diyar kir ey Xwedan. Em dua dikin ku bi rastî em şandiyê te bin. Û mîna Bûlis bi serbilindayî didê xuya kirin ku ew şandiyê te ye, ev serbilindayî li ba me jî hebe ya Xudan. Ku em jî bi serbilindayiyeke mezin her kes me nas bike ku em şandiyê te bin. Bere navê te pîroz be ya Xudan her tim em dibêjin. Di her derê de ya Xudan navê te pîroz bibe. Di dil her dilekî de ya Xudan navê te pîroz bibe. Û baweriya te ya Xudan têkeve dilê her mirovekî de bi navê Îsa Mesîh de. Em navê te pîroz dikin ku îro ya Xudan te ji zêdebûna xwe da. Te ya Xudan ji hezkirina xwe da. Te ya Xudan daxwaziya me, daxwaziya xwe ji me re diyar kir. Te hezkirina xwe ji me re diyar kir ya Xudan. Te daxwaziya dilê xwe te ji me re diyar kir hey Xwedayê me. Da ku em beşdarî wê daxwaziyê bin. Da ku ya Xudan Bi navgîniya Rihê te yê pîroz, em wê daxwaziya te bi cî bînin. Em bigihînin her mirovekî hezkirina te, rizgariya te, lêborîna guneha ya Xudan. Karê te li ser xaçê kir ji ber hezkirina te de ya Xudan. Te ew karê hanê li ser xaçê kir ji ber ku tu ji me hez dikî û em we hezkirinê em ji her mirovekî re ya Xudan diyar bikin û em bigihînin her mirovekî. Û hezkirina te têkevê dilê wî de ya Xudan û ew jî te ji xwe re xelaskar bistînê. Gelek spas ya Xudan, tu me teva pîroz dikî, tu jiyana me pîroz dikî, tu zarokên me ya Xudan pîroz dikî em dua dikin zarokên me ya Xudan di nav destê te de mezin û perwerde bibin ey Xudan. Û ya Xudan ew di meznahiya xwe de ew zarokên te bin. Ew ya Xudan qomîtan bin di padîşahiya te de. Ew ya Xudan ê te bin. Çawa tu ê wayî ew jî ê te bin ya Xudan bi navê Îsa Mesîh. Û ew parastî bin ji her xerabiyeke dinyayê. Û ya Xudan pêşeroja wa jî di nav destê te de ye. Her xwestekek ji bo pêşeroja wa, her derfet, her daxwaziyek ji pêşeroja wa re ya Xudan tu tesdî dikê bi navê Îsa Mesîh ya Xudan te ji wa re bi cî tînê bi navê Îsa Mesîh. Em tev ê te ne, em tev zarokê te ne ya Xudan. Gelek spas ku ya Xudan bi nav giyê Rihê xwe yê pîroz tu me ji her xerab û xerabiyeke dinyayê tu me diparêzî. Di hezkirina xwe de tu me diparêzî, bi navgîniya bi navgîniya Rihê xwe yê pîroz te tu me diparêzî ya Xudan û timî desthilatiya te bi me re ye. Bi navê Îsa Mesîh me dua kir. Amîn.